Hevalê têja, hevalê berêz. Babetê êkê dê behsê Mihemed Abdullah Bamerî keyn. Mihemed Abdullah Bamerî kî ye? Destpêkê ez ê behsê babê wî kem. Abdullah Bamerî kesayetekê bernyasê Bamernê wê deverê hemiyê ye. Kesekê kurdperwer bû. Di salê pênciya de Însanekê kurdperwer bû gel hereka yan cî bizava azadîxwaza Kurdistanê bû Abdullah Bamerî û li sera vê helwêstê wî sera hindê ku ku însanekê şoreşgêr bûye însanekê kurdperwer bûye tête nefîkirin bene Besra û Nasiriyê. Abdullah Bamerî bene Besra û bene Nasiriyê. Sala 61ê Sala 61ê Abdullah Bamerî zivrîte Bamernê. Abdullah Bamernî birayê babê Mihemedî ye. Kurê key bi navê taban gelek kurê tên. Em dê ev şeve li ser Mihemedî avî. Mihemed Abdullah sala 61 eftê babê Mihemed Abdullah ji nefiyê zivrîte ve li Besra nefiyê zivrîte ve sala 61ê çeteyê Hikûmetê wisa dibêjin zêbarî bûn, hêrişî dikene Bamernê û mala wa disojin. Tazeyê ji nefiyê Zoriye ve mala wa disojin. Wî demî Mihemed emrê wî 16 17 sal bû. Wextê dibînî bavê wê ji nefiyê Zoriye ve û di wî serdemî jî de ew çeteyê di hikûmetê tên mala wa disojin. Zor aciz dibît, hesta netewayetiya wî zêde bilind bîtin û biryarê de dibêjte bavê xwe ew rêka te girtî ez dê li ser berdewam bim tu kerem kere nexwarê destê xwe li çekî de dibêt ez dê êdî çekê şerefê rakim ez dê êdî vê xebatê berdewam berdewamiyê pê dem. Mihemed Abdullah ke Sala 1961ê peywendiyê peywendiyê bi şoreşê diket û diçîte li gel hêzên pêşmergeyî û pêşmergeyekê gelekê çalak e. Pêşmergeyekê gelekê çalak e. Hêdî hêdî mertebet wî yan pileya wî di nav pêşmergeyê de bilind bît bilind bî ji ber ku piraniya şera de yê beşdar bûye, kesekê xoştêvî bûye li nav pêşmergeyê de, kesekê baş bûye, şaye danûstandinê gelekê baş gel dewrûberê xwe biket heta digehîte pilawî digehîte amir betelyon ji pêşmergeyekî adî digehîte amir betelyon sala 74ê 73 efû. Taban Mihemed wek me gotî Sala 73ê dibîte amir betelyon, betelyona Helgurt, amir betelyonê Helgurt, hêza sê. Mihemed Abdullah ji pêşmergeyekî hêdî hêdî 61ê heta 73 bîte amir betelyon. 73 bîte amir betelyon û Mihemed Abdullah li gel mefrezê wî û gel mirovê wî û gel xelkê devera wî ew ê li gel wî bi dehan şera daye beşdar bî. Dehan şera daye beşdar bî ji Behdînan bigire heta digehîte Silêmaniyê. Yanî kesek bûye li mintiqa xwe bi tenê nemaye. Şerê ew tê de beşdar bînîn bo nimûne Firokxana Bamernê yan Metara Bamernê yan wisa pê tête diyarkirinê Geliyê Dihûkê, li Eynzala, li Çiyayê Qeşefrê, şerê Dûkan, şerekê gelekê mezin li Dûkan çêdibîtin layê Silêmaniyê dehî heşt 69ê di wêrê de beşdar bît, şerê Sergelû û Bergelû beşdar bît, şerê Qel'edzê beşdar bît. Eve eve min Kurtiyek şerê wî de got yanî ev kese ji Silêmaniyê bigire li Hevlêrê bigire li Dihûkê bigire li hemî şera de Mihemed Abdullah Bameniyê beşdar bî wek amirhêzek wek amir mefrezek heta pilayî wek min gotî 73 bîte amir betelyon di hemî şera de yê beşdar bî û qet xwe neda paş. 74ê Pila betelonî hebû şer dikir li mintiqa Akirê tûşî nexweşiyekê dibît, tûşî nexweşiya rêbîka kûre dibît. Helbet wî demî de 74ê rêbîka kûre tiştekê mezin bû yanî barê tenduristî yê li xestexana gelekê xirab bû. Mecbûr bûn tîne ser sînkê da emelî bikin. 74ê zikê hemî vedikin bes da ku rêbîka kûre jê vekin. Li wêrê Bene Bamernê li wê dibînî piştî gibi çend rojeka aj betal çêdibît. Aj betala 75 ewa Mela Mistefayê kirî û revî çûye Îranê. û dîmahî şoreşê ne 75 e. Wî demî Mihemed Abdullah yê li ser textî bû, ew çend roj bû ji emeliyarê bû ka kûre derketî û ne tişta tiştekî qet. Ez hed xweş e bî, ez qet xweş e bî di reva xwe de tişta baver lê û tişta def Mihemed Abdullah daxwazê jê diket ku wî li gel xwe bibe to pişte Îranê. Mihemed Abdullah zor aciz bît bêjîtê ev dîmayîk înan e bi şoreşê bû ewe kir. Ev sebeb çi ye? Ez hed xweş e bête wextê nîne. Ez ê hatîm, ez ê te li gel xwe bem. Eger tu yê amadeyî da te gel xwe bem. Bêjîtê ez nahêm. Bêjîtê ez nahêm. Xelkê min hemî li vêre bimînît û ez gel te bêm rang bime Îranê. Ez ê li gel xelkê xwe bim. Çi bi serê xelkê min hat bila ev ê bi serê min bê. Ez hed xweş e wî gelek îlha hêle diket, gelek gel tavît ku qenaetê pê bimînîtin li gel xwe bete Îranê. Mihemed Abdullah qebîl nake dibêt ez ê cihê xwe bînim. 75ê wextê nîm aş betal çêdibîtin. Ew jî wekî hemî xelkê çend xwe teslîmê hikûmetê dikin. Temen hikûmetê di wî demî de efûyeka giştî dabû. Bû berpirs û pêşmerga û efûyeka giştî dabû. Lê hindek kesa efû nebû dev hikûmeta Iraqê. Hindek kes ji wan girtin û nefî kirine cinûbî. Êkî ji wan ev Mihemed Abdullah bû. Hikûmeta Iraqê efû bû neda ji ber ku dizanî amir betelyûn û kesekî kurdperwer û kesekî zîrek û xwedan mebde bûye. Ev e êkî ji wan kesa bû. Teb'an gelek kêm bûn ew ê hingî dir nefî kirîna. Ew ê dî hemî efa we da. Efa wî neda dibene semawe. Dibene semawe başûrê Iraqê gel malbata wî û 5 zarokên wî çite semawe li wêrê dimînît sala 1978ê heta sala 1978ê li semawe dimînît ew bû hikûmeta Iraqê efûyê dest sala 1978ê Mihemed Bamernî vedigerîte Bamernê li gel birayê xwe û çite wêrê û mijîlî jiyana xwe dibît gel birayê xwe û kar û barê xwe diket û bi xwe li wêrê jî sala 1978ê sala 1980 sala 1980 piştî pêşmerge hatiye menteqê Hizba Şuî hatî partî hatî ev hindekê dî hatî li wêrê peywendek çêbû Mihemed Abdullahî peywendî dubare gel pêşmergeyî kir peywendiyet nihênî helbet harîkarî bû pêşmergeyî dikir lê rexne jî li ser hebû ji ber ku 75 cewar 75 çêwî nakêm bû. Hizba Şuî gelek cara bû mêvanê wî salê 80ya da partiya gelek îlha ehlê kir ku bigehîte wa dubare û bihête pêşmergatiyê ket ewî gotî ez neşêm bêm û ez name pêşmerge lê ewa min pê çêdibît wek kesek vêre harîkariyê hewa kir ji ber ku wî êdî îman pê nemabû ji ber ku ewî digot 75 me hêzeka mezin hebû em çiyan bû salekê jî şerî bikin ew jî êkî ji wan kesa bû ew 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 bawerî heye ku em çiyan şerî bikin ev aş betala hate kirinê bi rêka Mela Mistefayê xiyaneteke niştîmanî bû. Xiyaneteke niştîmanî bû. Teb'an salê 80 hata 81 82 83 û heta dîmayekê Mihemed Abdullahî peywendiyeka baş gel partî gel hebû, gel Yekîtî Niştîmanî Kurdistan hebû, gel Hizba Şuî hebû, gel partiya jî hebû. Gelek endamê partî gel ew ê dibîne mêvan malê wî, her wesa Yekîtî Niştîmanî Kurdistan ew ê dibîne mêvan malê wî. Got wextê em çûn gel Mihemed Abdullahî taxitîn Mihemed Abdullahî daimen rexne li partiyê digirt, rexne li Mela Mistefayê digirt ji ber ku ew xiyaneta 1975 ew Mela Mistefayê kirî gelek kîr mabû dilê Mihemedî de. Bes Mihemedî bi eşkerayî nedigot ji ber ku nediviya kêşa û muşkîla bi xwe li gel partiyê dirust kir. Ser hindê re jî Mihemed Abdullahî harîkariya partî dikir û pêşmergê partî jî dikir û bi malê xwe ew tiştê wî heye harîkarî dikir. Vêca yanî pêşmergên Yekîtiyê, pêşmergên Partî Gel, yên Hizba Şuî hemî wexta Mihemed Abdullah li Bamernê bi xwe datina bingehekê yê giring bo wergirtina harîkariyê, bo wergirtina zanyariya rêzeka taybet hebû li dev hemî hizbê Kurdistanê heta dev partiya jî ya. Lê mixabin sala 1987ê sala 1987ê belê 87ê 85ê biburin sala 1985ê hikûmeta Iraqê çend careka Mihemed Abdullahî gazî dikin. Em na ser singê, em na dûrkê gazî dikin, înza derin bêne tu harîkariya pêşmergeyê dikin. Ew înkare diket çi belge destî danîn. Bêjne nexêr tu harî. Muhîm gelek awa wî dikin. Destpêka sala her basa sala 1986ê. Pismamekî wî emna Dihukê digirît. Digirît bêjîtê hîn alîkariya pêşmergeyê dikin. Pismamê salekê dine tê ve her înkarê diket. Destpêka 87ê wez'ê Mihemed Ebdullahî rewşa wî gelek xirab bît. Gelek xirab bîtin li Dihukê. Neşit xwe nîşa hikûmetê bidet. Ew bû biryarê didet nehête Dihukê û li Bamernê bimînît û yê veşartî bît. Ji ber ku got zanî dê hikûmet vê neqlê wî her girin, ji ber ku ew peywendiyet wî ligel van hizba hemî tê wî alîkariyê diket. Wek me gotî destpêka 87ê temamî xwe veşart li ser hindê bo biryara xwe bidet ku hema biçite çiyayê mala xwe jî bibetin. Çunku taze xilas neşêtin dê hikûmet her wî girin. Lê mixabin heyva dû da. Dîmayîka heyva dû da ji layê partî ve tête girtin. Teb'an partî, mefrezê partî hemî wexta berpirsên partî çûne mala wî, mêvandarî û xwarin û vexwarinek birayekî xwe hesêb dikin. Qedrê wî dikin. Mefrezek çine mala wî ya partiya ew jî bêjî tê bêjnewî li gel me were. Bêjnewî li gel me were. Ew wesa hizir diket çiku berî Ew mefreze bêt berî hingî heyvekî heybû nîvê namek nivîsîbû bo liqaêka partî ku daxwazê dike biçît Mesûd Barzanî bibînît û Îdrîsê mirî da biçît tazekî lê bidet. Ewa jî got bê em ê cava te virekeyîn lê kesekî vireke nedî te re. Ew şeva têne mala wî sê kes bûn têne mala wî Burhan Amêdî bû, Nasir Kesteyî bû, Hemîd Xastî bû. Her sê têne mala wî, xanê li mala wî dixwin pêkvetirî nexarê û dibêjine li gel me were keme bike. Mihemed Ebdullah wesa hizir diket û dê çî digel wan caba wî ya virekî da biçite Îranê bi dizî ve, bi nihênî ve da Mesûd Barzanî bibînît. Çî bibînît û taziye lê bidet û hindek sohbetê dî hebûn gel wî biket. Piştî çite dervey gundî, dervey Bamernê, çine dervey Bamernê dibînîtin, av tirê nîne, kesekî dî jî hatiye girtinê, ew jî her xelkê Bamernê ye û yê girtiye û yê destekî wî digirêdayne, li vêre ew pêşmerge bêjinê bêjine Mihemed Ebdulahî tu jê girtî. Bêjine ez ê girtî me. Bêjine ha tu jê girtî. Bû wî geleka xerîb bû. Taban ew kesê diyê Bamernî ew ê girtî navê wî Şêx Xalid. Bamernî ye Şêx Xalid kesekê merûf e li Bamernê de ku peywendiyê wî li gel hikûmeta Iraqê hebûn, gel emna Iraqê hebûn û Şêx Xalidî ber heleqet wesil bû yanî berpirsyarê Wan berpirsê partî bû ew ê çiyay ew ê dizî ve peywendî li gel hikûmeta Iraqê heye. Yanî ew wekî lînkekî bû di navbeyna her du de. Her kesê biba casûs nav pêşmergeyê de bo hikûmeta Iraqê şû dikir bi rêka Şêx Xalidî, Şêx Xalidê Babanî bû. Ew jê girtî bû li gel Mihemed Xalidî, gel Mihemed Ebdullahî. Û di bere lijna Amêdiyê bi rê ve êkî ji wan her sê kitewê çûne dîv ravê navê me gotî bêjte Mihemed Ebdullah ez daxwaza lêborînê dikim ez zanim tu çend însanekî baş î ez ê me carî deme te heke te dibê bi reve tu şê bi revê ez ê rêkê deme te ew dibêjte ez ê çawa revim min hemî jiyana xwe û babê min min malbata min me hemî jiyana xwe ya bi kurdayetiyê ya ya biriye ser me bi kurdayê şûr kirî me bi Kurdistanê şûr kirî me xîna xwe dane ser vê axê ez ê çawa revim min çi xiyanet nekîne Nexêr ez narevim ez dê him kî be min bibin. Ez ne şiva kesa me ez birevim. Elmuhîm Mihemed Ebdullah û Şêx Xalidî bene sicnê ve li wêrê Şêx Xalid bêj de Mihemed Ebdullah Mihemed Ebdullah me'el esef bixabin te partî û mala Barzan nenyasîne min hemî jana xwe Ne li gel hikûmeta Iraqê şûl kirî û te jî hemî jiyana xwe li gel wayê şûl kirî, nûke ez û tu wekî yekî êk sicin ve, êk zîndan ve. Bes ev axaftine Mihemed Ebdulayî nalawaz ket, Mihemed Ebdullah bêjtin ez yê bûm ji dayê Kurd, ji malbateka Kurdperwer bavê min xebata kirî tê vê xebatê kim. Eva nûke wa beraber min kirî, Ez bo min ne tiştek e ji ber ku min min xiyanekê ez ji xwe bawer im. Elmuhîm Mesûd Barzanî heyva sê da 87ê tête mintiqê. Mesûd Barzanî teb'en 87ê de bû cara êkê ye Mesûd Barzanî ji Îranê derdikevî tête Kurdistanê. Sala 1987ê bû cara êkê ye. Heke her Îranê bû ji 75ê heta 87ê, 75ê heta 87ê her Îranê bû carekî û hatiye menteqê ew jî hat bû ji ber ku nîveka mesûliyet wî peywendî bi gel Hizba Be'es çêkiribûn. Emna Duhûkê seytara ser liqa yê kiribû. Emna Be'sîya seytara ser liqa ê kiribû. Tête Duhûkê Ebû tête menteqa Behdîna Mesûd Barzanî û çite liqa êk li Zêwe. Ev Mihemed Ebdullah jî yê zîndanê me li wêrê. Teb'en wêrê ev teqîra danine ber Mesûd Barzanî dibêjinê Mihemed Ebdullah eve çend sal e em ê daxwazê jê dikin ku bibîte partî bête li gel me bêt e neşêm û ez namê û e neşêm bikim lê dîv teqîr û raportê digeşîne destê me Mihemed Ebdullah peywendiya gel Yekêtiyê hey gel Partî gel hey, gel va hizbê dî hemiya hey hayrîkarî ava diket û de'ma ava diket û def wan rexnê li partî diket û li Mela Mistefayê diket û 75ê bi xiyanet bînît û Mela Mistefayê bi xayîn bînît. Eva teqîra xwe re didane ber sîkê Mesûd Barzanî. Wêrê Mesûd biryarê dide bêyî ku miracaetê biket, bêyî ku wî bibînin, bêyî ku li gel wî bavît, biryara îdama wî det. Li vê re nuqteka geleka giring a heyî, Şêx Xalid Bamernî li tehqîqa xwe de dibêjîtin, dibêjîtin hindî mesûlekê partî hebîtin ew ê peywendî li gel hikûmeta Iraqê heyîn hemî navê te were derxistin. Mecalê didene min çima def Mesûd Barzanî dê navê te hemiya bêjim. Dê navê te hemiya bêjim. Bêjte a nûke jî di vê liqê de mesûlê te li gel hikûmeta Iraqê emn û îstixbarat in. Û fe'len di wê fetrê de sê Amir Mexrezê partî çûna nav hikûmetê xwe teslîm kirin. Tirsiyan ku Şêx Xalid navê te aşkera ketin. Taban ew kesên tehqîq li gel Mihemed Ebdullah kir û lêkolîn li gel kir, Seîd Girgirî bû, ew bêrê Seîd Bamernî, ew ê esl berwarî û destê wî di kuştina şehîd de Beyan Zeyn Abidîn de heyî û Ebdulsittar kurê me yî. Bi şêwazekê wehşiyane Mihemed Ebdullah eşkece da û diqota yanî eku jê dibêjin ew zanyar digeştine destê me gelek gelek bi şêwazekê wehşiyane Mihemed Ebdullah hate eşkecandin eşkece dan li wêrê. Teb'en Îdamkirina Mihemed Ebdulayî gel şeş kesê dî bû. Mesûdê wî demî biryar ser şehîd îdama ser heft kese da. Êk ji wan ebe bû. Keve bi rastî misteheq ne ye îdamê ye belkû misteheq hindê ye tu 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 wîsamekî bide ye. Wîsamê kurdayetiyê bide ye Mesûd Barzanî. Ji ber ku hemî bavê wî û wî hemî jana xwe bû xizmeta vî miletiya birî kesek bûye Ji pêşmergatiya xwe kirî 16-17 saliya xwe de bavê wî her wesayê nefêkirî bû. Ew piştî heftê mecîya ku Mesûd revî çûye Îranê, evî xelkê xwe dihêle nav xelkê xwe de ma û di hikûmet çi nû bike bila ew nû bike ew bû nefîkire cinûbî. Li wêrê biryara îdama wî didin, îdama wî jî wekî eqliyeta Mela Mistefayî û Mesûd Barzanî ye revî dikin. Û berat kene şel walê te wa da û şîtikê te wa dê talînin û leşê te wa tavêne rêbarê zê da. Leşê wan tavêne rêbarê zê da. Ev e cerîmê te wan, ev e ne tawanê te wan. Însanekê kurdperwer wekî Mihemed Abdullah vî şêwazî bête îdamkirinê tenanet ku rexne li 75 li Mela Mistefa girtî, tenanet neviya bîte partî, tenanet peywendiyê wî dixweş bûn gel hemî hizbet Kurdistanî. Ev e delalet heye ku însanekê Kurdistanî bû, însanekê neteweyî bûye. Êk çaviyê bere xwe da hemî hizba û teamula gel hemî hizba kirî û alîkariya hemî hizba kirî. Bes partiya ve nediya. Kesekê navdar bamernê li wê menteqê divê bibîte evdê wan ê tenê. Çima wî merheba çi hizba kir? Yani ev êk ji wan terorên siyasî evet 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 Mesûd Barzanî beraber însanekî kurdperwer kirî, beraber şoreşgerekî kirî. Hevalet hêja, hevalet berêz. Min bi kurtî çeroka Mihemed Abdullahî got, helbet gelek tiştê diyê teyne ku ez bêjim bes mixabin ji ber ku Wextê me yê kêm e ji ber ku ew ew ê diyê parastinê dê gelek dirêjahî li gel me bît bes ez ê telefonekê wegirim li gel kiça wî dê nuke beşdarî layfê me bît. Kiça Mihemed Abdullahî eger min tiştek negot bît ew tişê zêde ket û bêjît. Alo, tu weşanê. Diyar serxetî, eger tu şê televizyona xwe ji dengê wê kêm ke da vêre deng nebede. Bila ser çava xwe kêm ke wê li gel min taxivî. Gelavêj xan tu gelek xêratî ser çava ez hêvîdar im eşya min bi kurtî min li ser bavê te axivîtim helbet bavê te mêjûyeka geleka baş û mezin a heyî li menteqê de û li Bamernê de çi wek kesayetiyek çi wek fermanderekê pêşbergeyî lê mixabin dîmayîka wî dîmayîkeka geleka trajîdî bû geleka xemgîn bû. Tu eger te gotinek heye tiştek heye ser vî babetê tu şê bawî. Rêz û silav min hene birayê me kî bû te? Bijît spas te dikim. Belê belê dengê te yê tê belê. Hemî bînerê te. Erê bijît. Min divê te hinda tişta bêjim. Heke navê girtinê hatibana babê min du cara hind quwet hatiba Neçiyan babê min bigirin. Yanî bi hîle girt babê te. Wek her car hatîne malbata hewa nan xwarî û rîştine xwarî û sohbet gel kîrî û cê kereke diçîne derve çîne çiyay. Çiku babê te hingî daxwaz kiribû ku Mesûd Barzanî bibînît. Ewî hizra hindê ya kirî ku dê çît Mesûdî bînît. Birayê me kî sîh û êkî êk. Îdrîs Barzanî çûbû ber dilovaniya Xwedê û bavê min ji liqaek teleb kiribû ku biçîtin û rêkekê bînît da Mesûd Barzanî bibînît da biçîte taziya Îdrîsî. Tazî li mal dabû, çarçeva reş danabû ser telefizyonê, xîşk û birayê min ê biçîk neçiyan film kartonî jî bixwenê. Heku hatîne nik me, mala me, Şîva Xuxar, Kûçika bavê min pîçekê ya vederbûş ji aîlê. Belê. Hemîd Xastî, Burhan Amêdî, gotê me dê tiştekî gel te baxivîn hatin, hatine di nav malê de, bes pa her xurfeka cida û li wê rê li gel bavê min axift, gotê tu boye êcizî, gotê ez gelekî êciz im, ev e çendeke ez ê li hîviyê ku cabek bo min bihêtin, da biçime taziya Îdrîsî. Def Mesûd Barzanî gotê ev e xweş şûl e hema em ê tatîn dêl gel me hey gelek keyfa babê me hat wê gavê. Belê. Keyfa wî hat çunkî dê çî te taziyê û yê pê xweş bû çunkî wî ser û berê xwe dikir da bigehî te pêşmergey. Belê. Baş e, ez ê vêre pisyara xwe nîşteke. Wextê babê te birî û hatiye girtinê. Teben nerazîbûnek nav Bamenya de, nav mentiqê de çêbû. Hewa bû çi çi mihawile nekirin biçin newêrê bibînin. Yanî biçin bibînin. Yanî ez bê hindek namê mizewer biha hatibûne virêkirinê ku babê te virêkirî ku yê gotiye ez neyê girtî me û ez mêvan im. Tiştekî wisa hebû. Bira babê min girt du roja piştî hingê Bamernê bo menteqa mehzûr. Hebin me berî giran babê min neçiya bêt heta Duhokê çimkî yê muttehem bû li dev Hikmetê. Hikmete babê min gelek kariya mergeyt kir û ya ez pê dizanim babê min du ca yê çûye Licna Amêdiyê û kombûnê li gelek kirîn û li dîv hindê jî du namê wan yê bi resmî tarîx û edeb Yê li def min hêşta yê di bin destê min de. Û ne ku bavê min nediviya çît gehîte quwet pêşmergeyê ji ber ku yê êciz bû pê ji ber sala 1975 ê ne. Ew daxwaza liqayek bû ji bavê min. Digote Bamernê dergehê jiyana Kurdistanê ye. Bamernê efû bira dergehê jiyana Me pêşiye nahiya sihî ve, nahiya erzaqî ve, nahiya sîlehî ve. Dergehê Kurdistanê Bamernê ye em hîvî û rica ji te dikîn. Em mihtacî te yîne li Bamernê. Baş e, baş e ez ê li vir nuqtekê bêjim. Te gotî ne ji ber 75 bû, bes ew Pêşmergên Partîgel û Şuîya ez ê li gel axiftîm her wesa yekê yekêtiyê jî û di wextê em çûne defî ewî rexne li gelek ser wî babetê 75 ê dikin. Çi bît bava li mal de neaxift bît neviya bax bît bes gel wayê axiftî. Baş e eger wisa bît bo çi Mesûd Barzanî emrê îdama wî da? Eger wisa ye. Te bêjim bira heke babê min rexne li hindê gir bîn sala 75 ê bo her kurdekî daya nexweş bîtin wê salê çimkî hikmet çi nemabû. Rast e. Ez geleka biçîk bûm bîra min têtin. Rast e. Her ku pêşmergê babê min çinkî berî cab bû cepha çûn û hatîne ba Mernê 500-600 pêşmerge bûn û Hemîd êciz û digiregirî nediviya cepha bi rastiyê din. Baş e boçî pa Û babê Mesûd min. Barzanî emrê îdama babê te da. Boçî? Yanî min bes deqekê bes deqekê bes deqekê. Sala em wê pirsyarê ji xwe dikey û em tê negeheşîn û tu yê dibêjî ji ber peywendiyê tu li gel hizbê dî. Belê min vêre min vêre. Yekêtî bin bavê min harî biket an şuî bin an partîgel bin an her hizbeka diya Kurdistanê bîtin û Kurd bin. Erê eve Kurd bûn, Kurd hemî Kurd in. Yanî babê min ne harîkariya dijminê Kurda kiriye an peywendî li gel dijminê Kurda kiriye. Ya me zanî dijminê Kurda hizba Be'es bû, Faris bûn û Tirk bûn. Bes babê min peywend ne li gel Tirka hebûn, ne li gel Farisa hebûn. Harîkariya Kurdan ket hek û pêşmergê hizba gel zivistanê. Mane di befrê re ne şiyan biçine bin bingehê xwe, bigihine hevalê xwe û hatine nik babê min û babê min hewandit mala xwe ve. Erê wê gavê vê xiyanet bihte bihte nivêsîn an serbilindahî bihte nivêsîn û bihte xelatkirin sera hindê. An dê xelateyê bîte ev şîwê pê hatiye îdamkirin ya benî beşerî û ya çi hikmete û çi qanûna û heta nûke me gulê nebûy bi vî karî êk hat bîte îdamkirin. Hemî tişta mehkema xwe ya hey başî û xirabiyê însanî dan te berek. Belê. Heko başî û xirabiya heko însan gelekî muttehem jî bîtin. Yê muttehem bît dê îdam kin, dê bêjine mala wan me îdam kir werin cenazê xwe bin. Bes bes vî şiklî ya nûke min gulê bûy û geleka xerîb bû min hatî îdam kirin ya min dîtî bes min di vîdeoyê de DAIŞ de dîtin vê gavê bo min diyar bû ku DAIŞ qutabî û xerîcê kîş medresê ne. Saet xweş, saet xweş. Baş e xişka gelavêj. Taban hindî min pisyar kirî ser babê te. Ji AKT bigire, Şuiya bigire, ji Partî Gel bigire, xwedê partiya bi xwe jî gelekê ji wan. Yanî babê te bi însanekê baş ê wesif kirî. Însanekê kurdperwerê wesif kirî. Însanekê xirab nebîye. Çêrbî tu te xîlafet fikrî hebin. Bes ez bûm geleka xerîb e kesekê wekî Mesûd Barzanî Hema bê dîv çûn, bê her tiştî çi ku babê te ne pêşmergeyekî adî bû, babê te 74ê 75ê amir betelyon bû, amir betelyon yanî mesûlê mihwerekê mezin bûye. Yanî çawa hema biryarê det bi vî şêwazê dirindane îdam bikin û bikujin yanî ev ev geleka xerîb e. Baş e baş e yanî piştî natoyekê hatîn hewa nebû tê kewere Mesûd Barzanî hewa bişî bavê me îdam kir ser çi esas ew îdam kir hîn neçûne wê birayê te mamê te hewa pisyar nekir. Bira ez bi şexsê xwe du cara çûyme Mesîfî ez a çûyme Miqerê Selîmê Eshed Xoşevî û Selîmê Eshed Xoşevî Belê. Û baş babê min niyasîtin. Û Selîmê Eshed Xoşevî katibekê înay û nameyeka nivîsî bo Mesûd Barzanî ku di wê namê de min daxwaza dîtina wî ya kirî. Selîmê Eshed Xoşevî ya gotî dê bi destê xwe de mevêm sala 2013. Belê. Yani 2013 bo min nehatîne. Vî cihî careka dî min a çi kirî, min geleka pisyar kirî min melûmatê li ser mekteba Dilşad Barzaniyê bi xwe dest înayn û min tarîx heyata babê xwe ewa li def me hey, ewa me hey. Belê. Û li gel ew nama hîngê ya me bû Mesûd Barzanî nivêsî bi wê tarîxê. Belê. Min hemiyet bi wî virê kirîn min li gel Muwezefê mekteba wî yê diaxiftîn ya îmêlekê daye min wî êmêliyê di virê kirîn. Careka dîwan îtîsala bi min kirî ya gotî tarîxa vê rîsaleyê geleka kevn e. Tarîxeka dî binivêse ez arabûyî min tarîxa guhurî. Te bû şev virê kirî yanî te bû çi bû virê kiribû bû bertewir? Min teleb kiribû ez Mesûd Barzanî bînim da pisyar bikem boçî babê min hate îdamkirin xidanê xwe van kiryara. Erê bira. Te Kurdek dîtiye cinsiya wî semawa? Cinobê Iraqê? Cinsiya te semawa ye ne? Cinsiya min semawa ye, cinsiya babê min semawa bû, cinsiya me pênc xîşk û bira jî semawa bû. Erê heko em nefî kirîn û cinsiya me kiriye semawa. De cinsiya wî semawa bî. Îranê bûn. Piştî wextê çeteyê. Hikmetê gele tedayî li babê min kir ku fewceka çetedanî qedîke. Jê teleb amir fewcekî bîte ku li gel wî fewcê çêke. Tamam yani em em zanî çan e gele beş xwe gele beş xwe em em helwestê babê te zanî çend însaneke kurd perwer bes tiştekê dî heyî. Yani Hindek edebiyatê partî min seh kirine wê rojê, te bi xwe jî bom virê kiribûn. Ev sefhê te pêşmerge û ma pêşmerge û kitêb. Bavê te edebiyatê partî qehremanekê mezin nav den. Yanî nivîsin û behsê wî dikin. Baş e li Bamernê, ez li verê gazî keme Bamernê hemiya bav û nebesîn. Alûke edebiyatê partî Mihemed Abdullah qehremanekê mezin nav den û kitêbê ser nivîsîn û safhêt wî û vîdeoyê çekîn. Baş e hîn nav bisyar gere partî Habûçî edam kir. Weke qehreman bê te Habûçî edam kiriye. Habûçî edam kir eke însanekê wisa kurdperwer bî dîtina partî tu edebiyatê tu wan de nûke. Yanî meqûl nîne eve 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 çi cewabê neden. Baş e ew bawerniyet partî ew bawerniyet partî bo çî nabêjin em partî ka werin hewa bo çî edam kiriye madem Mihemed Abdullah însaneke şoreşgêr bûye. Berî babê min mêrxas hebûn li Bamernê bes piştî babê min we diyar e çi mêrxas li Bamernê nînin. Baş e. Û navbin jî. Xîşka Gelaveş, ez spasiya te dikim, min hez kir zêdetir dirêj kim, bes babetê me gelek dirêj in. Spasiya te dikim ku tu beşdar bî, destxweşiya te dikim, bes êk tişt dibêjime xîşka xwe. Bila te qet hîviyek Mesûd Barzanî, birêz Mesûd Barzanî venebîtin, bo te carekê cara rohkirinekê te ka bû çi îdam kiriye. Ji ber ku wan dehanê dibe çikî qehremanê di babê te yê te îdam kirîn û esla di xeyala wan de nîne û bo wan ne muhîm e. Bi wan nûke Rec û Germavî, Qadir Qeçax, ev diz û talançiyê Dihukê ew muhîm in. Bi wan mirovkujê muhîm in, bi wan kurdkuj muhîm in. Bi wan qehremanê wekî babê te qet ne digiring in û qet ne muhîm in. Ez spasiya te dikim ku tu beşdar bî. Temam, du deqê din sê dî ji ber ku belê. Bira hingî mirovekê mêrxas hebîtin û xweşmirov hebît îlla bi destê pîsayê hatiye kuştin. Ew ê. Belê. Qadî bo deşakê heko hatine dev babê min û gotê ku li gel musteşarekî û musteşarek hatibû ku li gel çeta qeyd kir babê min hinde tiştê gele muhîm gotine. Gotê ez xebata xwe ji bîr nakem, ez toz û xîzê semawa ji bîr nakem, ez miletê xwe ji bîr nakem, Ez çekê dijminî dijê miletê Kurd milê xwe venakem, ez xelatê Mala Mistefayî ji bîr nakem, ew xelatê Mala Mistefayî yê dê bo roja girtî jî û birî. Erê çil wî xelatî hat debanceka çar dexwet, Mala Mistefayî de bûye xitê bûye amir betelyon û em birîne semawa ew debanca ma ya veşartî, em semawa hatîn heroyê girtî bû bi destê emnê de ew debanca ma. Babê min xwezî ji xwezî ji xêra xwe de re cebhekî hat vekuştin. An heko em nêdigirt û tazî bi de hatba mirba, an jî heko li ser sinkê em ne ser sinkê derman day jehr day bavê min mirba negot destê hevala çiba. Spasiya te dikem xişka Gelavej, dest xweşiyek te dikem. Nama te geleka wazih bû û gehişt. Spasiya te dikem. Her bijît. Memnûne te me ku tu beşdar bû. Memnûnim. Û Daxwaza serkeftinê bû te. Bijît, bijît, bijît. Memnûnim Gelavej xan. Spasiya te dikem. Hevalê têja, hevalê berêz. Dêrûke heyne baba.